Zanin wekî her kes jî dizanê di Rojhilata Navîn de aloziyek tê jiyankirin, kaosek tê jiyankirin. Niha di Sûriyê de taybet serê 10 sal, nêzî 10 sal bûn şerek tê meşandin. Di encamê vê şerî de meselen bi sedhezaran welatiyên Sûriyê hatin qetilkirin û di encamê vî şerî de gelek çeteyên ji hemû deverên cîhanê derbasê vî welatî bûn dewleta Sûriyê û şerekî wisa pir mezin berfireh tê de hemû rengên hovêtî bêexlaqetî hate meşandin. Ji bo çareserkirina va pirsgirêkên di Sûriyê de, pirsgirêkên di Rojhilata Navîn de û hemû pirsgirêkên hane bi her awayî tê jiyankirin. Wekî her kes jî dizanê 22 sal bûn Rêber Apo di girtîgehê dewleta Tirk de ye û her kes jî gihîşte wê bawerê ku êdî pirsgirêka pirsgirêk çareseriya pirsgirêka Rojhilata Navîn bi destî Rêber Apo wê were çareserkirine. Her wiha pirsgirêkê Kurd çareserî xwe ew jî bi destî Rêber Apo ye. Ji bo vê yekê jî dewleta Tirk bîtirî her wextê hîn israr dike yek Rêber Apo gerek e ji zîndanê were azadkirin, rizgarkirin. Tirk ser vî tiştî bi israr in û astengî û qebûl nakin ku Rêber Apo ji zîndanê were rizgarkirin. Her wiha tecrîdekî tê meşandin derheqî Rêber Apo de. Lê mixabin tiştê hane ku her kes jî wê yekê dizanê, her kes zanê pirsgirêka Rojhilata Navîn çareseriya wê bi dest Rêber Apo ye, lê hema kes jî cesaret nake ku vê yekê derkeve ser malpera û ser weşana bibêje û ji Tirka re bibêje îdî bes e, însanên me yên azadîxwaz, însanên me yên zanebûnê xwe di asta Rêber Apo de gerek e ji zîndana werin azadkirin. Ji ber vê jî ger ku Rêber Apo ji zîndanê neyê azadkirin, ev pirsgirêk wê di Rojhilata Navîn de dewam bike. Ev kaos wê di Rojhilata Navîn de dewam bike.